Serokwezîrên Tirkiye ragihandin got cîbecîkirina nexşeriya got li ser hatiya rêkeftin di navbera Tirkiye û Amerîka de derbarê derxistina çekdarên PD ji bajarê Minbic û di demeke nêzik de were cîbecîkirin. Serokwezîrên Tirkiye Ben Alî Yıldırım di hevdîtineke televizyonî de got di heyema not rojî de wê çekdarên PD ji Minbic werin derxistin li gorî rêkeftina Tirkiye bi Amerîkayê re. Yıldırım her wiha got wê rêveberiya bajar ji bo encûmeneke xwecihî sivîl were radestkirin bê got tu hûrguliyên din eşkere bike. Ben Yıldırım di berdewamiya hevdîtina xwe de tekez kir li ser berdewamiya Enqera di şerê terorê de û çigefên got li ser wê were kirin eger li Rojava yan jî Rojhilatê Çemê Feratê be yan jî çi devereke din be. Koalisyona Opozisyona Sûriye jî beriya çend rojan ragihandibû got piştî derxistina çekdarên YPG ji Minbicê ew ê serpiriştiya hilbijartin û avakirina encûmenên xwecihî bikin. Derbarê rêkeftina Amerîka û Tirkiye Aldar Xelîl serkirdeyê tevdemê di daxuyaniyeka rojnamevanî de gotibû ew gihiştine wê baweriyê Amerîka ji bo wan dev ji peywendiyên xwe yên kevin bi Tirkiye re bernade û dibêje ji bo wê yekê jî ew êdî nizane wê pêşeroja navçeyê bi ku derê ve biçe û çawa be. Di mijara penaberên Sûriyeyê got li Tirkiye dimînin, Yıldırım balkişand ser wê yekê got derdora 105 heta 106 hezar penaberî vegeriyane devera Mertala Feratê li gundewarê Helebê û derdora 5 heta 6 hezarî vegeriyane Efrîn û tekez kir wê hemî penaber vegerin ser mal û milkên xwe dema got rewş li welatê wan aram bibe. Li gorî Komisyona Bilind ya Penaberan bêhtirî 3 milyon penaber li Tirkiye dimînin.